Mêrik diçû cot, lawê wî zarok bû, her ro lawê xwe bi xwe dibir. Lawê wî pê re bû, lek lek wê çaxê pir bûn, dihat nav erd digeriyan, li kur min mal kêzika digeriyan. Got yabo beya çi ye? Got kurê min lek lek e. Cara du cer got babo beya çi ye? Got lek lek e. Her ro çuqa bavê xwe çû digot çi yî babo beya spî nav erde ma digere? Got kurê min lek lek e, ji xwe re ew jî rizqê xwe digere. Kurmik min mika dixwe. Werhasil çend cara kurê xwe xwe bir nede carê dayîm got leg lege bav yextiyar bû hinkî çavê tarî bû belengaz bû kur diçû cot ji kurê xwe re got kurê min qe min jî biv çolê birankî bîna min jî fire bi û ey ji xwe hinkî hewesê bistînim. Divê bir çolê nebîk hat tişkî spî kir çavê wî nedî got kurê min weya çi ye? Got babo leg lege. Car di cêr got bavo ma weya kurê min la weya çi qurbana got ku bavo leg leg e. Cara siya cêr got ba kurê min weya çi got qey çavê te kor e got leg leg e ma tu nabînî tu me hesiz dikî leg leg e. Got wa li min ê wa li min ê ewladê vî zemanî lawo got min digot bavo qurban got ew ji min divê bavo qey çavê te kor e. Ma qey ez ne kor im ewladê vî zemanî wesêta min li we be tu carî malê ji kurar nekin û ji kurar nebêjin kurê min e kurêk jinê bîne jina xwe pê tişt kesî re nabe niza ne bavî wî heyî ne cawî heyî bavî wî dikazîna axurat bimire cawî li ber dîwara bimire rokê şevkê êvarê îna jî nabin nadin bavê xwe heta êk bê gelek kêwan jî dibin dabin hizûrê wê bavê xwe dabin yûwayê bavê xwe jî nanêrin temîna min li we be. Malê ji xwe rar nekin, ji xwe re xêr û xêratê xwe bikin, ji xwe re zikata xwe bidin, ji xwe re herin û nikarin hecê bedê heca xwe bidin û zikata xwe bidin û perê Pêşiya xwe. çi gotî apê hecî? Pêşiya gotî ewladê vî zemanî. Ne malê bike. Ne malê bike ji ewladê çê re û ne ji ê xerab re. Ê çê bê wê ji xwe re bike û ê xerab bike wê wenda bike. Çima ê wenda bike? Tap pêr nediye. Ne keda wî, keda bav e. Saet Bav xweş. heta êvarê çol û çepera geriyayî top kiriye, ew jî waneke ji xwe tê bigeve di xema wî bavê wî ye. Yekî bisilmankî jê got lawo ma tu wî malê wa xerc dikî. Got malê bavê min e, bira bavê min çaxê xêr û xêratê xwe bida, bida camiya, bida feqîr û fuqara. Pê biçûna hecê bavê min tişt nekirî. Bira bavê min di cihê xwe dirûnê wela ew emelê xwe dibînin. Wê derbasî qebra tarî bibe. Got way dinyayê, way dinyayê. Way dinyayê got xema mexwe îro sibê got tê herî wê dinyayê. Mala te ava apê hecî Xwedê ji te razî be.